Ewilê min got diyar e misîbeteke rîdayî. Yan belkî dilê min piçek we got, got eveneke Hecac hat bine wîrî, Hecacê têne ve. Yan misîbeteke rîdayî heta got konsêrt in û eve bira, eve hindek dihên reqasê ken û di xwe reqisînin ev xelkê hatiye pêş. Bes xwezîka bêjnê stranbêjekî hatî wekî şivêdî û şeva dîmedîtî. Yan miqambêjekî hatî hema dê bi xwedî serê xwe axivît û berê xwe bidê sedhezar û nothezar. Me got diyar îhtîramen dîsa careka dî bûyit baş. Me got xelkê me yê têgeştî û xelkê me yê miseqif e û xelkê me zanînê welgirît û rast e me yê tenyê twesa bes me'elesef me dît û me çawanîkê dît gelî bisurmana sedhezar û nothezar. Vêca ez bi we mala dibêjim yê tey serkêşiya mala xwe diket kiça xwe ya biriye nav da, jinka xwe ya biriye nav da, ailê xwe yê biriye nav da vêca eşkal û enwaê cihêla û mirova yê tatîne wêrê. Vêca 100,000 û 90,000 û 80,000 te hemî dayne sîndêka kanê hemî exlaq in. Çend bê exlaqî wêrê hatine rîdan. Çend reqemên telefona bo yek û du çûn, çend rîsalêt heram bo yek û du çûn, çend telefonêt heram û çend nezrêt heram bo yek û du çûn. Gelî bisurmana, hindî em dîva vebîn, lazim e em zanîn hêşta em ê mertebêt nizm û hindî eqliyeta me di vê tebeqê de bît ya pêtivî ye hêşta em xwe pê bigehînîn. Hêşta seqafeta me gelek ya mayî. Hêşta ilmiya me gelek ya mayî. Hêşta dînê me gelek ya mayî. Hêşta îmana me jî gelek ya mayî gelî bisurmana. Teqwa Xwedê Teala bikin. Ma heta kengî dê ser rêka heq tê gehîn. Ma heta kengî dê ser rêka rasteqîne tê gehîn. Û heker bo gazinda jî bît. La mehale leha vêca nîne gazinda. Ma dê gazinda ket. Ê tu bi xwe yê vî tiştî bi serê xwe tînî gelî bisurmana. Belê da gelek em ji babetê xwe dîr nekevîn.